Ofîsa Hawarçûnê ya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyê civîna xwe ya normal îro sibeha li ofîsa navendî ya encûmenê li Qamişlo li dar xistin. Ew civîn hat lidarxistin ji bo pêkanîna hin çalakiyan di dema bê de, ji wan jî û li gor Heyat Qiço ku yek ji endamên wê ofîsê ye, ku biryar hat stendin ji bo pêkanîna komîtekê ji bo pêwendiyê li gel ofîsên Netewên Yekgirtî bikin ji bo alîkariya malbatên zerermend li taxa Xerbî ya Qamişlo. Civata Mekteba Îxasê îro ji bo xatirê em du lejna bihedidînin, lejnak ji bo du muhendisê muxtes bi hevalê me yê Mekteba Îxasê re meshekê çêkin li Hara Xerbî ser wê tevcîra ku çêbû edrarê wê çi zirar çi te'dayî li xelkê Hara Xerbî bûyî ji bo xatirê karibin biqedirînin û lejna din jî ji bo em herin mekatibê Heyet-el Umem li Qamişlo. Ji aliyê xwe de Yekîtiya Nivîskarên Sûriyê Şaxê Qamişlo bi nêzîkbûna çilrojiya şehîdên teqîna terorîstî ya Qamişlo civatek li dar xistin û tê de biryar dan ku festîvaleke helbestî li dar xînin ku hejmarek ji nivîskar û helbestvan ji hemû bajarên kurdî tê de beşdar bin û komîta amadekar biryar da ku ew festîval di heftê vê heyvê de bê li dar xistin. Endamên Yekîtiya Nivîskarên Kurdistana Sûriyê, endamên bajarê Qamişlo me civatek kir ji bo amadekirina çilrojiya pekrewanên teqîna Qamişloyê ku me berê ragihandibû em ê di heftê heyva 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 nihan de sala 2016 em ê çilrojiya wana çêkin. Ji bo vêna îro ama em civiyan û ji bo em kar û barê wê çilrojiyê bikin. Wefadarî ji bo xwîna şehîdan û hewldan ji bo alîkariya malbatên zerermend mebesta wan her du civînan bû ku çalakiyên bi vî rengî bêhtir hêviyê di dilê welatiyên Rojavayê Kurdistanê geş dikin. Şêrîn Kîlo Ark.